Şevanên hêja her derbarê vê yekê û koçberbûna ciwanan bi taybetî li bajarê Efrînê em li ser rawestin û çûyîna şanda ENKSê bo Tirkiyê. Derbarê vê yekê de Ebdurehman Apo endamê Komîta Navendî ya PDKSê li bajarê Efrînê wê tevlî me bibe. Kak Ebdurehman dema te baş di destpêkê em werin li ser endamê partiya we Cîgir Hemo çima ji Efrînê derket û berê xwe da Tirkiyê? Sedema vê yekê çi bû? Heger tu bêhtir li ser Vê yekê ji me û temaşevan re zelal bike. Hûn bi xêr bin ser çava. Bi rastî ji demek dûr de ev zextên li ser me, li ser endamên me gelek çêdibe. Ji wana hinek tên girtin û hinek ji wana piştî ew jî direvin, meriv derkevin dervê sînor. Bi rastî endamên me tên berdan jî kes li vir namîne. Ji ber ku Berî derkevin xuya ye jê re dibêjin dibe min bin şert mercên me de. Yanî kekê Ebdirehman sedema sedema em bijîn sedema serekî bi girtina endamên we çi ye? Yan çima endamên we tên girtin? Tohmetê ku ji we re rastî wan endaman tên çi ne? Bi rastî ev li cem e û helwest e. Helwesta me diyar e. Wek Partî Demokratî Kurdistan helwesta me di halê niştimanî de, di halê netewî de diyar e. Em parek in ji şoreşa Sûriyê. A din jî daxwazê me ji bo federaliyê Kurdistana Sûriyê jî heye. Daxwaza me yê netewî bilindtir e. Li gor rojgarê ye, li gor vê demê ye û em jî bo vê helwestê em ê banakin. Helwestê endamên me tên girtin û tên şopandin. Belê kekê Mihemed em ê her li ser kak Cigir Hemo em ê bisekinin. Yanî piştî derketina we ji zindanê yanî gelek agahî ne gelo ew hatibû îşkencekirin piştî derketina we ji zindanê agahî li gel we hene derbarê vê yekê de? Bi rastî ez yek ji wana vê re bûm. Ez di zindanê de bûm. Belê. Dema îşkenca wî hatine kirin, dema lêdanê wî bi rastî û me di birî bû ku lingê wî her derek were qutkirin yani were bijîşkan doxtoran got gereke lingê wî werin qutkirin bi rastî pê dibêje. Ji ber ku me bi çavê xwe jî dît ew lingên wî reş bûbûn ji ber lêdanê. Lêdanê bi dirêjiya saetin dirêj îşkence bi saeta dirêj dikir bi rastî ew jî ber xwe dida ew hevalê me bi rastî xebatkar e. Munadil e bi rastî û alî pêdarî dikira û li hember wê îşkencê bikiriya bi rastî da nexist ji helwestê xwe lê ji ber wê timê îşkencê wî kirin ta ew mudijê tirê me guhê bimrê. Belê. Lê bi rastî dîsa dibên hemdullah esselamê ji kira û em ji malbetê re dibêjin va bi silamet vegerê nav we lê dîsa zorê li ser wî bi rastî bira derkeve dervê sînor çêtirî ku jiyana xwe ji dest bide yan tiştî din ji bike. Jiyana xelkê li ba me gelek buha ye. Belê belê. Miletê me, aştiya miletê me gelek li cem e buha ye. Ne bes a endamê me. Ê hemî miletê kurd li cem e gelek buha ye. Bi rastî a îdîa dike ku karê kurdayetiyê dike, karê kurmancî dike, karê netewî dike. Ti carî vê zorê li milet nade ser milet û endama nêşîne. Partiyê min nêşîne. Belê. Îşkence çê nake. Rewşa rewşa girtiyê we yên dîtir jî heta niha li gor agahiyan di zindanê PYD'ê de mane. Rewşa wan çawan ye? Çi agahî li gel we hene derbarê vê yekê de? We xwe nîzîkî we kiriye? We zaniye rewşa we çawa ye? Belê belê. Walla ez her heftakê serdana wana dibê ji xwedan ji aliyê xwedanê wana. Em wek endamê partî em nikarin serdana wana bikin ji ber ku kî li wana dipirsê tên girtin. Ev jî tiştkî ne mafcî ye bi rastî û dûrî halê me yî netewî ye, dûrî halê kurdayetî ye, dûrî her tişkî ye. Ger bi rastî ger gi zîndanên hebin gereke ne ji girtiyê siyasî re hebin, gere ji diza re hebin, ji tiştê din re hebin. Ema girtiyê siyasî gereke nekevin zîndana, nekevin hepsa. Lê bi rastî jî dîsa em me gelek muhawele kir bi hevalên me her wana bibînin dihatin dûdavkirin yanê mutabaa kirin. Bi rastî ev jî niha ma serdan li ser xwedanê wana, em ji xwedanê wana dipirsin her hefte rewşa wana çi ye, çi kêmkasiyê wan e em dikaribin Pêşkêşî wana bikin û xizmetî wana bikin. Belê kak Ebdirehman yanî win weke serkirdayetiya PDKS'ê win nabînin. Hûn neheqî li van endaman dikin. Yanî endamên we tên îşkencekirin, tên girtin, tê zêndankirin, tên nefînkirin, heta digihê wê astê ku tên kuştin jî. Yanî hûn nabînin ku hûn kêmayekî derheqê van endaman dike, hûn weke Partiya PDKS'ê ku hûn nikarin tiştekî ji wan bikin, bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê? Bi rastî wek em ric din, yanî herîs li ser halê Silm el Ehlî û em divê milet gerek were paristin ji ber ku ev merhelak demî ye. Yanî berdewam ji kesî re tune ye. Bi rastî sibe de wê întixabatê çêbin, wê welatek demokratî ava bê, wê bi rastî federaliyek were meydanê û li bendê wê ne. Em dibên ji ber ku niha ne bi halak li cem hin ka bibin ev partî radibin tiştî dikin û dixwazin devera Efrînê yan deverên Kurdistana Sûriyê lê bixin. Ji ber vê me got ne em çalakiya xwe rawestînin ne em ê karê xwe bikin derbikin lê bi rastî bi hemî şêwayê jî em ê piştgirê ji hevalê xwe re bikin bes wek heris ji me li ser aştiya milet li derê di deverê Efrînê de bi rastî me got bi hevala re û heta karibin karê xwe yê nihokî de bin sirrî de bin ji ber ku qewanînin din jê derdixînin ev qewanîn bi rastî em dibêjin ne ji alî hala kurdî ye bi rastî ev tiştkî din nav lê dibê ev zora li ser partiyan Tê jê fehmkirin gereke karê wan ê siyasî, halê wan ê dîrokî ji erdê rabê. Ev îstîhdafê Tevgera Kurdî Netewî a 57 ye. Ev îstîhdafê halê wan ê siyasî ye, helwestê wan ye. Ev zagonên derdikevin bi rastî ne cihê rewan e. Lê tevî wê jî em dibên ji bo em kanibin herîs bin li ser Silm el Ehlî, em niha tiştî xwe nedibînin ji ber ku merhele demî ye û em ê jê derbas bin bi zirarek hindik. Em ê gelê xwe pêgînin kendavê bi rastî. Tiştên din were kirin bi rastî merê ji werin kuştin, merê ji werin girtin, merê ji werin talankirin, malê werin şewitandin ji ber em ber çav e. Bi rastî ji ber vê jî em dibên niha em ti çalakiyê wilo nekin, ev merhele demî ye û girêdayî qerarek siyasî mezin e. Girêdayî qerarek jûr e. Bi rastî ev girêdayî Qendîlê ye bi rastî. Belê. Em ê derbasî mijareke dî bibin kak Ebdurehman. Yanî heger tu temaşe rewşê dike li bajarê Qamişlo yan Dêrikê ciwan diyardeya koçberbûna ciwanan bi taybetî zêde bûye. Ew jî piştî derketina biryara leşkerkirina neçarî ji alî Partiya PYD'ê ve. Li bajarê Efrînê em werin ser. Bajarê Efrînê rewşa bajarê Efrînê derbarê vê yekê de çawa ye? Gelo koçberiya ciwanan li wê deverê jî heye yan na? Bi rastî devera Efrînê vala bûye ji xorta, ji hevalê me. Wek endamê hevalê me berê gem bin bi hezara bin. Bi rastî 70% ji hevala derketine piştî sînor ji ber ku piraniyê wan hatin dûdavkirin, hatin êşandin, hatin îşkencekirin. Û gelê din jî, mile hevalê me yî din jî yanî ed hemî di rêbaza kurdayetiyê de, rêbaza Barzaniyê Nemir de bi rastî ew jî bi rastî tên armanckirin. Ew kesan li bi derê nemane li Efrînê. Xortê me tu dibînî îro tu ti rûçikê nas nemane. Di Efrînê de hemî rûçik gî biyanî ne, xerîb in. Gî ji Helebê hatine, ji derdorê Helebê hatine, nişteciyê Ereb in, ew ji me bin yanî ne ji vê welatî ne, na birayê me ne. Lê bi rastî êd êd kihên, êd resen, ê xwedî vê erdî bi zorê tên tehcîrkirin. Ne ne ji ji kêfa xwe derdikevin. Bi rastî êşek li ser wana heye, tehdîd li ser wana heye û ev zagonên derdikevin giştik jî mebest jî ku ev dever were valakirin ji xortan, ji hevalan, ji dostên alî û kesên alîkar wekî dibe di rêbaza Barzaniyê Nemir yan Kurdayetiyê re. Wê demê wê demê kekê Ebdirehman yanî wê demê wekî tu dibêje koçberî zêde bûye wê demê rola we li wir dimîne çi hûn weke PDKS'ê ji bo rawestandina vê diyardeyê? Bi rastî re biryar me derxist nav hevalên xwe de em ê li vir bimînin. Navê ey heval derkeve dervî sînor wek biryarek rêxistinî me daxist. Dibe em heval gişt amade bin, di deverê xwe de bin, em dernekevin, di çi sûr hat ser me, dibe em ê tehmil kin. Ger girtin bê, ger kuştin bê, em ê di erdê xwe de bin, di deverê xwe de bin. Gerek em wek endam di hundir Partiya Demokratî Kurdistanê Sûriye de em vê yekê li ser xwe bin û hemî kes jî li me binêre, ew jî ji vir dernekeve. Çiqas zor û êşek herê gerek ev deverê xwe ber nedin an di deverê xwe de bimînin. Bi rastî jî ev niha tişkî çareser ke nexweş halê me re. Lê bi rixmê wê jî tenê wê jî zor dikin li ser hevalan ku derkevin rêbendên wan biparêzin, bi zorê derkevin leşkeriyê leşçarî. Pir gunda gundên sînor wek ez dibêjim li Qestelê, li Goflûnê, li Dîkmedaşê, li pî Bilbilê, li pî Reco ev zor heye. Û belkî pir ji hevalê me jî bi zorê derxistine û kê derkeve ser rêbenda, hûn dernekevin jî hûn ê di hefseyê kevin û hevalê me jî mane. Û hinek jî hatine girtin jî bi rastî. Tên bên tên girtin, du roje, sê roje ji ber helwestê wan tên berdan. Em danaxînin ragihandinê ji ber ku rojek dudî ye ji bo ku nebe zor li ser xudanê wan a, li ser wan a. Dîsa tên berdan. Rastî rewş gelek zehmet e. Rewşa ewlehiyê bi carekî li Efrîn tune ye. Em giştik di halet qeleq de ne di Efrînê me de. Bi rastî gunê ye Efrîn di deverên Kurdî çi li Qamişlo dibe, çi li Cezîr dibe, çi li Kobanê dibe ev rewşa xwe be. Ev rewşa hana be. Em wek daxwaz ji hemî hevalan, ji hemî partiyan, ji Encûmena Niştimanî Kurdî dibe biryarên xwe daxînê. Gerek e em hemî endam pê pê bigirin, em dernekevin ji deverên xwe, va Kurdistan vala dibe. Gerekê me bikujin, têkin zîndana, bila bibe bes em ji deverê xwe dernekevin. Baş e kak Ebdirehman li aliyekî din ez ê vegerim rewşa zindaniyan. Yanî Hisên Ebeş endamê Komîta Navendî ya Partiya we yanî gelek saytên ragihandinê de hat bilavkirin ku Hisên Ebeş nehatiye îşkencekirin. Yanî tu weke kesayet te xwe nêzîkî wî jî kir te ew dît. Gelo Hisên Ebeş hatibû îşkencekirin yan na? Bi rastî zînde bi xwe îşkence ye. Belê. Yanî 400 rojî hat girtin ew hevalê me. Mehrûm bû yanî qedexe bû bi xudanê xwe nebînê. Belê. Serdanê wî piştî di piştî heftê rojî çêbû. Heştê rojî jî çêbû. Û a din jî zîndan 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 e. Bi rastî yanî zor tê de heye zehmetî ye. Halê nefsî a wî gelkî ne baş bû. Lê îşkencê wî ê laşê wî tune bû. Bi rastî got tune bû. Me nebîst ku jê re îşkence çêbiye. Lê bi xwe zîndan wek halê xwe bi rastî dijminê me nekevin zîndana. Dijminê me zîndana nebînin. Belê. Yanî em ê werin li ser diyardeya koçberiya ciwanan derbarê vê yekê de hûn weke Encûmena Niştîmanî ya Kurdî û PDKS'ê ji bo vê yekê ti projeyê hene ku hûn vê diyardeyê rawestînin yan we tiştek kiriye ji bo vê yekê? Bi rastî li vir wek Encûmena Niştimanî Kurdî em ê ber kongra xwe derin. Rûniştinê me ana çê dibin ji wek partî em çê lev derûn dibin. Ev mijara li ba me gelek serê me dişîne û em mijûl in tê de. Bi rastî ev bêhtirî rewşa xwe yanî zehmetiyê xwe ji jiyanê wêdetir e, ji xwarinê wêdetir e, ji her tiştî wêdetir e. Di erdê xwe berdê ji xelkê re bêlê û teherê ji ber ku derin li coyê jê dibin arte nema wê alemê derket zehmet e vegere ji niva deverê xwe. Me gotî dibe em biryarna bistînin em wek heval wek hevalê di Partî Encûmana Niştimanî Kurdî em pê bigirin em deverê xwe bernedin û gerek em di deverê xwe de bimînin û bi rastî jî rewşa were rewşa ku em li hevdu bikin, rewşa mecbûr em hevdu qebûl bikin, rewşa ku bi rastî em em zextê nedin ser hevdu, ji ber ku îdia dike li hember DAIŞ disekine, DAIŞ tenzîmek îrhabî ye, mebestê DAIŞ bû deverê ji Kurdî Kurdistanê giştî xerab bike, ne bes a partiyekî û a din e. Bi rastî di a vê îdia dike gerek ev zor li ser partiyan nebe kirin, ger bi ji xwe de be ya helwest ji wana de be. Mixabin helwest ne ji wana de bê jî va gerek ji me re bêjin zorek li ser me heye em vê zorê didin ser we wek tevgerê kurdî dibe wen çişkî ji me fehm bikin wen çişkî zanibin çima ev zor li ser me ye na helwest ji wana de bê mixabin ev ne halek kurdî ye ne halek netewî ye ne halek kurdeyetî bi temamî ye ebeden bi rastî ger ku zor li ser wana îdia dikin ev rêveberiya demî dişopînin dimeşînin. Û bi rastî tê de nefretek kurdî heye û zorek din li ser we ne, gereke ji me re aşkere bêjin zor li ser me, em jî çikê zorê didin we, dibe hûn me îdare kin. Mana ku ji wana de bê mixabin bi rastî ev jî gelekê xerab bê û di pêşerojê welê de bi rastî rewşa kurdî ê reştir bê. Yanî derbarê vê yekê de kak Ebdirehman yanî wekî em dibînin dijminê hevbeş e. Êrîş hatiye li ser deverê Kurdî bi taybetî li bajarê Kobanê. Yanî çi dibe asteng ku hûn destê xwe nekin destê hev de? Hûn û bi taybetî heger min jî PDKS û PYD derbarê parastina rewşa ewlehî ya devera Kurdî. Ev berî ku em vê tiştî bikin pêwîst e ev gavê hana bi ser keve, serkeftin ji vê gavê re hebe. Belê. Heta hevpeyvînekê, dîtirakê, dîtarekê tu çi bikî dibe bingehek ji re ji bo serkeftinê. Helwesta Serok Barzanî me ji wana re jî gotî di rêya encûmanê re. Me got Serok Barzanî di vê şerê dawiyê de dawetî hemî partiyên Kurdistanî kir ku werin beşdar bin me re, ev hemî Kurdistanî çi leşkerî dibe çi siyasî dibe hema me giya bê. A hemî pêşmergê ku hene çi hene daxînin meydanê. Bes gerek em hemî di bin ala Kurdistanê de bin. Belê. Halê partiyê de bin. Mixabin ev halê vana di bin halê partiyekê de, di bin ala PYD tenê de ye. Em jî wek partînê dîrokî ne di 57 de endamên hezaran hene. Belê. Ne endamê te me tine ne ya çalakiyê me tine ne. Ew em qels in ew pûç in. Na em li ser xwe ne û bi hezaran endamê me hene. Ev gerek e gor tefahumê Hewlêrê. 23 12 2013 li gor wê tefahumê. Belkî ev desta bilind xera kirin, nehiştin tişt. Lê vay tefahumê dîsî 12 2013 ev bingeheke ku em karibin pê li hev dû bikin. Belê, Kak Ebdirehman, em ê em ê werin aliyekî dîn. Duh piştî nîvro şandek ji Encûmena Niştîmaniya Kurdî derbasî Bakurê Kurdistanê bû. Sedema vê serdanê çi ye? Yanî çi zanyarî li gel ew hene derbarê vê yekê de? Ev şande mebesta serdana wê bo Tirkiyê ji bo çi bû? Wê li gel kî jî bicive? Derbarê heger mijarên em bêjin bê gengeşekirin, ew mijar jî wê çi bin? Bi rastî gor agahiyên cem min, îtîlafê di vê demê paşin de gelek biryarên şaş û standin, mixabin yanî. Ev îtîlaf em wek Encûmena Niştimanî Kurdî beşek ji îtîlafê ne. Belê. Tiştên nivîskî di mabênê me de hene, nivîsandî di mabênê me de hene. Wezîrê Ehdil Wetenî a Hewlêrê heye. Wa cara yekî û didu sê îmza li Stenbolê a 20 heftî meha diha heye. Bi rastî ev geştek niha em weqiyan dibê ji li da bi kar tînin bi mustalahatê rejîmê. Wek El Cumhuriye Sûriye kirine ji li da El Cumhuriye El Erebî Sûriye. Ew nabin hana û dikin dibin tafsiyatên din de ew vêta dîtin de. Ev wextê me wexda encûmanê bi rastî çûye û derê ê tev îtîlafê jî rûnê. Ev îtîlafê bêtir rûne, noderê endamê encûmanê hene wê li hevde bikin, hevde bibînin jî ya bêtir ji bo îtîlafê ev wefda çiya wê derê. Û çalakiyên din jî werê kirin, dîtinên din jî werê kirin lê a bêtir ji bo ev serrastî çêbê di xêza navbera Encûmena Niştimanî Kurd de û îtîlafê de. Hevpeymaniya Hewlêrê gerek e Baş baş e gelek spas. Gelek spas bo Ebdurehman Apo endamê Komîta Navendî ya PDKS'ê li bajarê Efrînê bi rêya Skype'ê te me re bû. Gelek spas bo zanyariyên te.